Belê temaşevanên hêja niha ji bona kem rewşa taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê nas bikin em ê berê xwe bidin yekser berê xwe bidin taxa Şêmexsûd li wê dekê Ronahî Yûsif rojnamevan li gel me hazir e. Ronahî dema te xweş be. Vê sibehê careke din çetên dewleta Tirkiye a dagirker êdî êrişî taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê bi taybetî Bînê Zeyd kir. Di encamê de birîndar hebûn. Dîmenek gihaşte ber destê me. Kesên birîndar li kolanê nin yanî ji kes nikare xwe bigihîne wa ji ber êrîşan û ji ber sûqasçiyan. Agahiyên herî dawî tu ji me re ragihîne kerem bik. Temaşevanên kanala we yên hêja jî. Bi rastî ne ji vê sibehê ve em dikevin roja sisiyan ya êrişan. Bi tu awayî êriş nesekinîne. Êrişên giran yên li ser taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê û Benî Zêd heya vê kêliya ku em tevlî bernameya we jî bûne yanê bi hemû hêza xwe jî dewam dike. Bi rastî ev komên çete heta vê deqeyê jî yanê dengên pir bihêz li ser van her sê taxan têye bihîstin. Yanê duh êvarî jî êrîş pir giran bûn. Dengên pir bihêz li ser van taxan hate bihîstin. Her wiha dengê dronan jî li ser van taxan nehatiye sekinandin. Yanê bi rastî jî êrişên pir hovane li ser taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê û Benî Zêd ev dikeve roja xwe ya siyan ku hêzên hikûmeta veguhêz û komên çete yên girêdayî wan li ser van taxan didin meşandin. Her wiha li gorî bîlançoya herî dawî ku ketiye ber destê me jî hejmara birîndaran yên ku Piraniya wan jî sivîl in gihîşte 20 û an jî 58 kesan biborînin her wiha hejmara şehîdan jî derket 8 kesan. Lê ema di demê pêş de hejmara van birîndaran yan jî şehîdan çiqas zêde bibe ji ber ku em nizan ji ber ku êrîş hîna bi hemû hêza xwe wek min gotiye dewam dike her wiha Nexweşxaneya tenê a ku li Şêx Mexsûdê maye ew jî alavên ku pê birîndaran derman bikin lê pir kêm e ji ber ku ji ber êrişan û ji ber dorpêça girankirî yanê hem alavên tibî derbasî van taxan nabin di encama wê yekê de jî piraniya nexweşxane ji xizmetê derketine tenê nexweşxaneyek maye ew jî yanê pêdiviyên ku pê van birîndaran derman bikin jî lê pir kêm e. Bi rastî rewşa heyî êrişên giran hîna dewam dikin lê li hemberî vê jî hêzên ewlekariya hundirîn bi rastî bi hemû hêza xwe û bi xurtî bersiva van êrişan didin. Her wiha gelê her du taxan jî li kêlekî hêza xwe parastina malên xwe dikin. Hîna gelê taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Benîzê di malên xwe de li kêlek şervanên xwe berxwedaniyeke bê hempa didin meşandin. Yanê her çiqasî êriş giran jî lê bersiva ku tê dayîn li hemberî van êrişan jî pir xurt e. Yanê ev çete bi rastî jî hêzên xwe yên li derdora her sê taxan pir zêde kirine. Aliyetên xwe belê. Belê Ronahî ez dixwazim bêtir tu ji min re behsa kesên birîndar bike. Li wê dekê rewş çawa ye ev pênc meh Ev her du taxana êdî berxwedaniyeke bêhempa li hemberî dorpêça hikûmeta demkî dikin. Li wê dekê sektora tenduristiyê gelekî bi bin ketiye, lawaz bûye ji ber dorpêça heyî. Rewşa birîndaran çawa ye? Çi pêwîstiya wan bi çi heye? Belê yanê demê em bêjin êrişên ev qas giran bin yanê şereke li ser van sê taxên biçûk têye meşandin şerekî pir giran têye meşandin Belkî herî dawî jî dîmenek vê sibehê belav bû du birîndarên ku li nava taxê ketine. Ev her du welatiyên sivîl birîndar bûne. Yanê ew welatî rakirin nexweşxaneyê lê ema wê bi çi werin dermankirin? Demê em bêjin ev qas êrişên giran li ser taxê têye kirin bi van dronan yan jî bi hawan û Tank û topan tê kirin. Helbet birînên van sivîlan jî giran e. Bi rastî jî rewşa piraniya wan yanî belkî em behsa 58 birîndaran dikin piraniya wan rewşên wan giran e û di nav wan de jî yê herî zêde belkî zarok in jî yanê bi rastî em bêjin birînên wan giran e û hem pêdiviyên tibî yên ku wan pê îlac bikin li nexweşxaneyê pir kêm in yanê Belkî hejmara şehîdan di dema pêş de jî zêde bibin ji ber ku birînan birînên wan giran in û di encama wan de jî yanê eger neyên dermankirin wê rewşa wan çi be jî bi rastî jî ev yek pir zehmet. Belê. Ronahî pirsa herî dawî beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Niha li wê dekê çetên Dewleta Tirkiyê yê ku xwe dihesibînin qaşo bi ser Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de li dora taxê weke me dîmenan jî dît êdî çekên giran. bi cî kirine li wê dekê derdora her du taxan. Çi bi kar tînin? Win weke rojnamevan dişopînin, win li ser her bûyerekê amade dibin. Çi çeka herî giran ku zêde li dijî sivîlan bi kar tînin? Belê rast yanê wek min gotiye li li derdora her sê taxan jî hêzên xwe pir zêde kirine. Bi rastî jî ev çeteyên girêdayî dewleta Tirk û hikûmeta veguhêz jî yanê wek min aniye ser ziman dengê dronan li ser her du taxan nehatiye sekinandin. Li kêlek wê jî bi sewqiyetên xwe yên li Leşkerî bi rastî jî bi çekên xwe yên pir giran li derdora her sê taxan bi cî bûne. Yanê wek me aniye ziman bi obîs, tank, hawan yanê li derdora van taxan ev çekên herî giran ku li ser van taxan bi kar tînin. Dewletdarî hundirîn ev qas çekên giran yan kar nayînin li hember. Ama ev çete bi armanca qirkirina vî gelî bi ser van taxan de tê ji bo wê jî çekên herî giran di vî şerî de bi kar tînin. Li hemberî vê gelê sivîl hemû hêza xwe bi kar tînin û van çekên giran li derdora her sê taxan bi cî kirine ji ber ku armanca wan a sereke qirkirina vî gelî ye û tirsandin û koçberkirina wan ji van taxan e. Belê. Ronahî Yûsif rojnamevan ji Helebê, bi rastî Ronahî tevlîbûnên we Ji bona kê bernameyê me û zindîbûna we li wê dekê bi xwe berxwedaniyeke bi serê xwe ye. Em gelekî spasiya te dikin ku di bawayekî zindî ji bajarê Helebê tevlî me bû û te ev agahî bi me re parve kirin. Belê gelek spas ji bo we jî.